Kesûkarên xwepêşanderên girtiyên bajarê Avdanan li pêşiya dadgeha vî bajarî ne. Nerazîbûna wan ji serê sibehê ve dest pê kiriye. Lê berpirsan li şûna ku bersiva wan bidin, roja borî hêza ewlekariyê aniye ser wan, lê ev paşve nekişiyane. Ev dilgiran in ku cezayekî giran bi ser kesûkarê wan de bê sepandin. Weke Sehen Nûr Mihemedzade ku Dadgeha Şoreşa Îslamî ya Tehranê cezayê bidarvekirinê bi ser de sepandiye. Dadgehê tometa dijayetiyê li wî de ye, lê bi xwe wan tometan red dike. Li gorî rapora Lêborîna Navdewletî bi kêmanî 28 kes ji ber metirsiya bidarvekirinê ne ku sê ji wan zarok in. Tevî vê yekê jî nerazîbûn berdewam in. Li Tehranê li çend taxan nerazîbûn hebû. Li vir li Settarxan xelk sloganan dibêjin. Hejarî, gendelî û giranî em ê berdewam bin heta ku birûxînin. Li Rojhilatê Kurdistanê jî li vir li Bokanê, ev der jî Seqiz e. Nerazîbûnan ji canjidestdana Jîna Emînî dest pê kir ku polîsê rewişt yê Tehranê bi tometa pabendnebûn bi lixwekirina cilûbergên dirêj ew girtibûn. Mihemed Cafer Muntezirî, dozgerê giştî yê Îranê dibêje ku parleman û Encûmena Bilind a Kultûrî ya Îranê vê mijarê gotûbêj dikin. Dibêje ku çalakiyên Geşta Îrşadê bi biryara wî aliyê ku hatibû pêkanîn hatiye rawestandin. Lê ne diyar e ku mebesta wan heman polîsê rewiştê ye yan na. Lixwekirina cilûbergên dirêj li Îranê bi neçarî ye û dema 15 salan e ku polîsê exlaq hatiye avakirin heta ku xelkê neçar bike, Pabend bin ku cil û bergên dirêj li xwe bikin. Gurbûna nerazîbûnên vê carê yên xelkê ji ber reftara hêzên polîsê exlaq bû. Nerazîbûnek ku dema 80 rojan e berdewam e û wisa xuya ye ku hê jî dê berdewam be. Di torên civakî û li ser cadeyan jî bangewaziya wê yekê tê kirin ku ji roja duşemiyê ve bo dema sê rojan grev û nerazîbûn birêve biçin. Li Rojhilatê Kurdistanê jî Navenda Hevkariya Hizbên Kurdistana Îranê daxwaz ji xelkê kiriye roja çarşemiyê greva giştî ragihînin û gelek kes di vê baweriyê de ne ku nabe Rojhilatê Kurdistanê di xwepêşandan û nerazîbûnan de berî navçeyên din yên Îranê bikeve. Eger heye her ji ber wê yekê be jî ku Navenda Hevkariyê daxwaz kiriye roja çarşemiyê grevê bigirin û li dijî wê yekê ku ev dibêjin serkut û dîktatoriyê li meydan û cadeyan de nerazîbûna xwe nîşan bidin.